Belê temaşevan hêja ez careke dî biçim Duhokê hêla me bi Cemîl Osê peyamnêrê ARK hat girêdan. Cemîl careke dîn dema te baş pêşketinên herî dawî derbarê wan civînan çi heye li bajarê Duhokê yê ku niho bi rê ve diçin? Belê Cîhad wek hûn dizanin nûkarê di navbera her du encûmanê Kurdî de me Encûmana Niştimanî Kurdî û Encûmana Geliya Kurd ya bi rêveberiya TEV-DEMê ve doh demhejmêr pêncê êvarî bi cenabê Serok Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ve civiyan û çend wekû xalên ku karîbûn hev dû re bi dû bistênin lê belê civînê wan îro dest pê kirine. Ku zihê nuh nîvê sibehê hevdîtin navbera her du encûmana kurdî de hate danîn. Di wê de her encûmanekê çar kes wek şandekê çêkirin. Her çar însan ji meclisekê hatine beşdarkirin ji bo wekû reşnivîsekê binivîsin da karibin ser wê xala bi hevdû re bi dû bistênin. Ew piştî danûstandina wan kesan niha di civînê de ne, bi hev re rûniştine. Yanî li gor agahiyan Cemîl bêje civîn hatiye paşxistin yan niha civîn hatiye kirin, niha civîn berdewam dike? Belê, li gor nerînê û civîn di gelek çarê êvarî hat lidarxistin lê hat tacîlkirin 5:30 hate lidarxistin ji aliyê Encûmena Niştimanî Kurdî ve û ya Tevdemê ve. Wekû sekreterê Ehzaba tenê niha di civînê de ne. Li ser sê xalê sereke wê danûstandin di navbera wan de hebe, wekû nerîna siyasî ya hevbeş di navbera wan de wê were standin û alîkariya wan di îdara menasî kurdî de yan avakirina hêzek eskerî jî hevbeş. Belê ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî ve du kes wê werine biştexilin, Ehmed Silêman û Siûd Mela. Û ji aliyê Tevdemê ve jî û ya gelê Kurdistan Aldar Xelîl û Sîne Mihemed û Mihemedê Mûsê ev in wê karibin bidin û bistênin heger wekû di civîna de heger wekû sekreterê hizbekî nerînek wî hebe yan danûstandineke wê hebe wê karibe ser pelîkekê binivîsê û bidê vana lê berê ji biştexilin ev her pênc kesê hene ew ê karibin danûstandinê bi hevdû re bikin û di civînê de niha berdewama wê rûniştî ne. Bes tê wekû tê danûsta ew ti nerîn nedane xuyakirin ji hemû aliya ve jî wek te'tîbeka. Derbarê tu zanyarî te ji wan nestan te xwe nêzîkî wa kir heta Sîne Mihemed jî te dîtibû. Derbarê vê yekê eger em bêjin rewşa civîna çawa ye? Tiştên erînî heye ku tiştek derkeve te heger xwe nêzîkî wa kiribe? Belê heta niha tiştek nedaye xwe, nehatiye diyarkirin. Yanî ew karê ku dibînin ino hemû jî tacîz dikin, dibêjin ino em meselen civîn berdewam in, danûstandin heye, em karibin bigihine xalina pevra bitifqin ekîd em ê. Heta niha tiştek nayê eşkerekirin baş. Tiştek nehatiye eşkerekirin û niha civînê wan berdewam in. Lê ez dibêjim belkî bivê demek dirêj jî civînê wan berdewam bin. Belê belê. Bes ew kar wê berdewam bê heta ku bikaribin bigihine xalina sereke bi hev dûre. Belê. Belê gelek spas bo peyamnêrê me Cemîl Osê li Duhokê ti me re bû gelek spas.